د 20 ایلون روژه یکشنبه خبرکار تندرستی اسرا آلاکوش که 45 سالی بو جبر کووید 19 جان خوش دستا سه جوان دنا 20 روزن داویده حتی نه 10 خبرکار تندرستی ل دیاربکر جان خوش دستانه 775 جوان جی توشی نخوشینه بویه سازی و سندیکای تندرستی جی لبر نخوشخانه دولت و صلاحاتین ایوبی خبرکارن که جان خوش دستانه ببیرانین. Bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Seroka Jura Tabibên Türkiye TTB aşağı Diyarbakır Elif Turan balekşand ku her diçe tuşbuyên virüsê zêde dibin û Diyarbakırê di nav 4 rojan da 53 tendurustkar tuşî nexweşînê bûne. Turan dazanî ku tendurustkar kêmin û barê wan gelek giran e. Lê rayedar jî piştgiriya wan nakin. Em xemgînin. Çünkü lewra em radibin her roj bi 10 kes hevalên me bi vê Covidê dikevin. Hafte yani Ahmet'e em dikarim bejin Türkiye her roj em hevaleki agahiye digirin ku jon rahmet giri jana hoş destay. Ev ya jima xemgin dike em her tim dibejin rastî jî pandemi em dikarin rêl ber bela bûna virüsê bigirin. Niha li Türkiye pandemi li nexweşxana tê çaresk serkirin. Em her tim viya dibêjin pandemi ne tenê tedaviya nexweşînê ye. Gere em rêl ber belavbûna vê virüsê bigirin. Tendurustkar radgînin ku li hember vîrus û pandemiyê jî li hember êrişan jî tenê hatine hiştin û siyasetmedar û rayedarên ku hevkariya desthilatdariyê dikin jî wan wek armanc nîşan didin. Hevserokê Sendîqaya Ketkarên Tenduristiyê Seseyê Diyarbekirê Şiyar Gül dîken da zanî ku xebatkarên tenduristiyê jî welatî jî ji ber xemsariyê canê xwe ji dest didin û anî ziman ku ew ji rayedaran piştgiriyê nabînin. Lê gotarên wan dibin sedem ku êriş li tendurustkaran bên kirin. Şirîkê hikûmetê yê AKP MHP serokê wê Devlet Bahçeli behsa işte girtina işte bu odaya bijîşkan dike. Me zanibû ev ya bi tenê evê nemîne. Me zanibû evê êriş li ser xebatkarê tenduristiyê çêbin û do jî li Ankara Keçiörenê mixabin çêbû me hemiya jî rastî bi dema ku temaşe kir ez pir tirsiyam. Ne em bêjin polîs hebû ne işte yê ku em bêjin wan biparêzin kesek tene bû. Ji serî de dibêjin em tenê mane. Rastî jî xebatkarê tenduristiyê em hemû tenê mane. Saziyên Pisporiya Tenduristiyê radgînin ku hikûmetê bi alîgirên xwe re û bi awayekî derzanistî û rastiyan pêvajoyê dimeşîne û loma jî pêşîl belavbûna vîrusê nayê girtin. Daxwaz jî dikin ku hemû sazî di nav plansazî û birêvebirina pêvajoya bergiriyên bi vîrusê re bigirin û pêk ve belavbûnê rawestînin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.